روز باش شبانو روز باش ام دیسا دست به درسک خود کن ام لکو داره ما بون مالبات اده ما بون مالباتا دیلانه ام مالبات مهنه کی دست پیکری بو ایرو امه بردوام بکن امه مالبات ببینن و پیش را دیسا امه وقتانده که ببینن جراد مهنه کی قاله کری بو کی و کی امه سر راوستن و رنگ و دروف امه وان مجارا ببینن اگر دمامه تره بکه نها لور مالباتا دیلانه هیه هفالک بلا بخوینی جمره کی هفال دکاره بخوینه بریوان تی بخوینی Tamam. Malbata dilane. Dimalame de heft kes hene. Diyamin, bavimin, xuşkamin, brayimin, dapir û bapîrêmin û ez. Navê bavimin rodiye. Ew parêzer e. Navê diyamin dilşaye. Ew bijîşk e. Navê brayimin serhat e. Ew xwendekar e. Navê xuşkamin pelîn e. Ew hîn biçûk e. Navê dapîrêmin qenco ye. Navê dapîra min jî xecê ye. باشه نالورد به پرسه جرین لگوری دیالوگا جورین ببرسوینن ام یک چه بکن ام جور دست پی بکن اول پریخان Eval Hasan, de mala dilane de çen kesene. Mala dilane de heft kesene. Eval İbrahim Rodikiye. رودی باوی دیلانه Navê diya dilanê çi ye? Navê diya dilanê dilşaye. دوش کلک خو بپرسه Çend xuşk birayên dilanê hene. یک خوش کو برای که دو برای نه یک برای که یک خوش ام یک برای ام نابجن یک خوشکم چی بجن خوش که کوی و ام برای بجن کوی خوشکک و برای کی و هیه بله ناوی داپیرا دیلانه چیه بگیم Navê dapîra dîlanê xecê ye. Xenco kî ye? قنجو باپیره دیلانه باشه نال وران نویسه که هیه دبجه لگوری پرسن لجر مالباتا خواه بدن ناسین از دخوازم هون دو لگوری پرسن ورا مالباتا خواه پفدو بدن ناسین بنا دو هوال مالباتا خواه پفدو بدن ناسین جبو کو دیالوگ چه ببن ناف بیرا وده دانستندن چه ببه yani tukari perskid malbata vede çen kesene navewan çine ew çen saline ew çikari dikin bu sakın jibo gotu beş çebi ben Dudo. Kesene. De xuşkem zinci zevjen, xuşkem çokşi. O ez u birayim jî verdişin. Birayim mazin, birayim termezin karkere. Birayim jî biçuktur. Xabatan. Di malbata me de tevme beşeş kesin. Başa em devam bikin em devam bikin başa ve heneki film kir malbatı çen kesene çavanı temene wan çiye başa nal vedere em heneki li ser rê ziman bisekinin divê beşîde veqetandek me cara di dîtibûn veqetandek bi kerî çi hatin kî dikare bêje veqetandek bi kerî çi hatin tê bîra we Bak. bêje evvel aziz وقتاندک گوتنا zayen da derdixîn زاینده دردخی خولی اشکره دیکی و ترجمار یان Hejmar jî هجمار derdixîn آوان bêne. جی بلی دی Baş. Na ji bo çi jere gotin veqetandek ji ber ku veqetandek du navan ya jî navekî û rengdêrekê ya jî navekî û cînavkekê ji hevdû ji aliyê zayend û ji aliyê hejmarê ve vediqetîne. Yani eger du nav bin mînak em dibêjin birayê min nalvedere navek heye ulvraji cinavkek heye ne var? Navek u cinavkek. Na di navbera vana de em jvenare dibêjin veqetandek. Çima vî navî ji vê cinavkê vediqetîne. Bi çi awayî vediqetîne? Bi awayê zayendê ve vediqetîne
û awayê hejmarê ve vedqetîne. Em dema ku li vê tîpa ê dinêrin ji ber ku ye tîpa kelijandinê ye, ew ji bo pevdû ve bikelijîne hatiye wê derê. Demam li tîpa ê dinêrin, em ji tîpa ê dizanin ku ev peyv yani peyva bira yek nêre di do kit e. Tenê ye yani. Ne pire. Eger bigota birayên min me çi fêm kiriba? Me bigota va pirijmar e. Dîsa veqetandeke vedqetîne ji vêna vedqetîne pirijmar e û dîsa zayen ji ber ku demê pirijmar bi di mêr û mê de di nêr û mê de wek heve. Em yeke mê jî binivîsînin dayîk em bêjin mîsal. Medît ji bo ya mê jî çi hat? A hat. Ne were yek. Wê demê a em ji bo mê bikartînin jê vedqetîne ji bo wê jê re gotin veqetandek û ê jî ji bo yê nêr. Em ji vana re dibêjin veqetandekên binavkirî yani navê wan li ser e. Binavkirî. Çima binavkiriye? Dema ku ez dibêjim birayê min ya jî dayîka min ya jî xuşka berîvan birayê ezîz ev hemû tên nasîn ne were? Dema ku ez dibêjim birayê min tu jî naskî ez jî naskîm ku ez qala birayê xwe dikim. Birayê min ya me berê hevdû dîtiye ya li ber çavê te ye yanî bi awakî tê naskirin birayê min e. Wekî em bêjin ava min av li vir e ez dibêjim ava min pênûsa min. Lê eger gelek pênûs li vir bin sê pênûs li viran e mînak hûn dibînin sê pênûs li virin ku ez bêjim pênûseke min yani cudahiya navbêra pênûsa min de û pênûseke min de ferq bikin. Dema ku ez bêjim pênûsa min ez qala pênûseke diyar dikim. Ez bêjim pênûsa min. Lê ku ez bêjim pênûseke min ji van pênûsa kîjan dibe ferq nake. Dibe ku ya sor be, dibe ku ya biçûk be, dibe ku ya stûr be. Pênûseke min. Yani kîjan pênûs dibe bila bibe. Demek ku wisa bi ekî bidawî bibe em ji wana jî re dibêjin ê nebinavkirî. Me ji van re got binavkirî em ji wan jî dibêjin nebinavkirî. Yani wataya binavkirî çi ye? Ê ku nav li wana hatiye kirin. Yani navlêkirin di çi wateyê de ye? Navlêkirin yani mirov dizane çi ye? Navlêkirin di vê wateyê de. û nav lê nekirin ya jî bênav ya jî nebinavkirî bênav ew jî çi ye mirov nizane çi ye. Mînak em li vê derê em bêjin du tişt destê min hene ku ez bêjim a sor em dizanin ku ez ya sor dixwazim. Lê ku ez bêjim yekê dixwazim. Dema ku ez bêjim yekê dixwazim tu dikarî ya spî jî bidî min tu dikarî ya sor jî bidî min. Yekê peyva yek ku ketiye yekê ew dibe bênav. Navê xwe tune ye. Kîjan bi tu dikarî hemî jî yekin. Ev jî yek ev jî yek e. Lê dema gote got a sor ya jî a spî ya jî a zer ew bi nav dibe. Em ê vêna îro şinekî ser bisekinin ji ber ku bi rastî di zimanê Kurdî kurmancî de veqetandek girîngin. Bi veqetandeka em zayendê nas dikin, hejmarê nas dikin, kombûn, kitbûn, çawabûn, bi çawayî em hemî nas dikin. Me got ê ne binavkirî ya jî bênav em bêjin bênavkirî. Em dikarin wisa jî bêjin. Yani hûn çawa fêm dikin, fêm bikin ya girîng ku dema ku yek peyva yek
hat pey naveki ev nav edi nediyar dibe. Nediyar dibe. Tu nizani ki jane. Jiber ku her tişt yeke. Masayeke. Demek az bejim masayeke binin vir. Livir 6 masa hene. Und dikarınca her 6 masa yeke binin. Leko az bejim masaya havale sidar binin veleri. Ve demi masa diyare ki can masaya dukhazım ev masa tevediri. Ko az bejim kursiye ki binin veleri bir dahan kursi hene. Un ratejin kursiye ki tinin vira. Yek beveye. Eğer az bejim kursiye zer binin jimiri ya ji kursiye sor binin ya ji vi kursiyi binin ve de mi ev kursi diyare ve ne yarın vi kursi binin. Ji bo evena min liste çekiriye jwar amade kiriye. Ez ê bidim wan have lîste hûn evena bixwînin xweş xware û baş fêm bikin. Li vir jî em ê li vê derê mînakê wêna çê bikin pevre. Destpêkê em hinek mînakê wêna çê bikin û piştê lîstê bidim wan. Mînak dibêje jina xweşik. Zilamê kal. Em wisa bêjin. Bila berûva jî hevdû bin. û jinên xweşik zilamên kal. Dibînin li vê derê mesele çi hatiye navek û rengdêrek. Ne var ê? Xweşik rengdêre, kal rengdêre. Li vir çi hatibû? Navek û cînavkek hatibû. Ne var ê? Em dikarin navek û navekî jî çê bikin. Ne var ê? Mînak birayê Dîlanê em bêjin. Ya jî xuşka Sidarî. Çi dibe? Li vê derê jî navek û navekî din biriya veqetandekê ji hevdû tên veqetandin. Ne var ê? Li vê derê birayê ê li vê derê jî xuşka. Birayê û xuşka. Yek ji bo nêr, yek ji bo mê. Vê demê em dikarin veqetandekê wisa jî nas bikin. Navekî ji navekî din. Navekî ji cînavkekê û navekî ji rengdêrekê bi awayê zayend û hejmarê vedixetîne. Pir zelal e. Erê? Ji bo wê em gerek tîpa veqetandek û tîpa tewangê tev hevdû nekin. Veqetandek tim ya peyre navek tê ya cînavkek tê ya rengdêrek tê. Tamam. Lê ji bo tewangê em ê gaveke din tewangê bibînin ji bo tewangê werê nîne. Tewang piştî wêna navekî din nayê. Ya jî cînavkeke din nayê ya jî rengdêreke din nayê. Bi wî awayî jî mirov dikare wana şevdû binase. Çêbû, vafêm bû. Pirsê we divê alî de hene. Aliyê veqetandekê de. Evê ku me li vir gotine birayê Dîlanê, birayê min, jina xweşik hemû dikevin veqetandekên binavkirî. Ger em vana rakin nişûna vana ekî û eke. Bînin ve demê jî dibin ne binavkirî. Ya jî bênavkirî. Tamam. û ji bo yê kom em ê çi bînin? Ne. Xuşkine, zilamine, jinine, masenine, inetê. Yani bi vî awayî veqetandek zelal dibe. Ne var ê? Tamam, wê demê em derbas kin li vê derê diyalog hene em hema bixwînin û derbas kin.
Dibe? Hevalek bibe diyar, yek bibe azat. Kit karı bibe diyar? Kes naxwazı bibe diyar. Tamam dibi. Du diyar. Evet. Tamam. Azat jî İbrahim bebila. Tamam. Şva İbrahim jî berê azade. Çend xuşk u birayên te hene. Çend xuşkên te hene. Sê xuşkên min hene. Çend birayên te hene. Birayekî min heye, birayekî min heye. Çend xuşk û birayê te hene. Xuşkek û du birayên min hene. Belê hûn li vê derê dibînin çend xuşkên te hene. Ên. Ne warê? Sê xuşkên min hene dîsa ên. Li vê derê ji aliyê çi? Cînavkekê û navekî nav ji cînavkê vedqetîne. Ne warê? Dîsa dibe birayekî min ekî. Neb nav kiriye. Yani birayekî min heye. Dîsa xuşkek û du birayê min hene. Ev veqetandek al vê derê dide nasandin. Pirsên jêrîn li gorî diyaloga jorîn bibersivînin vêna jî ji we bipirsim. Hevalê Selhadîn çend xuşkên azad hene? سێ خوشکێن ئازاد هەنە. Viyan çend birayên azad hene? Birayekî azad heye. Sîdar çend xuşk û birayên diyar hene? Sê xuşk û birayekî diyar heye. Sê xuşk Sê xuşkên û birayekî diyar heye. xuşkek û du birayên wî hene. Ciyên vala dagrin li vê derê dibêjin. Ciyê vala dagrin em hem dagrin hem bêjin dibe? Em şikê dest pê bikin heval perîxan em şite dest pê bikin. Çên wala dagrin. Yek dilbar. Çend xuşkên te hene. Gulbin du xuşkên min hene. Navê xuşkên te çi ne? Navê yeke bihar e, yadîn jî berfîn e. Dema ku du nav li pey hev bin, pêwîst nake mirov bêje navê yekê bihar e. Mirov ew pêwîst nake mirov bixe dawiyê, ji ber ku tu bêhnok dixiye, ew hevok dewam dike. Te bêjî navê yekê bihar, bêhnok, navê ya din jî berfîn e. Ew ya dawî dikeve şûna ya din jî yani. Selhadîn û Viyan? Dilba. Çend birayên te hene? برایەکی من هەیە. Navê birayê te çi ye? ناوێ برایە من هۆگر e. Rojda çend xuşk û birayên te hene. Du xuşk û birakî Du xuşkên min hene. ha du xuşkên min hene. Lê birayên min tune ne. Navê wan çi ne? Navê wan mem û zîn û sîtî. Çisam naviyan çi? Du xuşkê te hene. Mem û zîn. Du xuşkê te ten hene ama çima gotî navê wan mem û zînin şaş çewt gotiye ne Min warê? jî fehm nekirim. Çewt gotiye. Yani mem navê kurika ye. Divir di çewtîk heye. Dikarî bêje ne bêje mem û zîn, dikarî bêje sitî û zîn mînak. Dostum. Em derbasî malbata delalê bibin. Em malbata dîlanê nas kir, em nacî malbata delalê nas bikin. Di malbata kê de delal heye? Ê navê xwe delal? Tine Têm malbata? hemû delalin. Tine. Viyan karî bixwînî? Erê. Ben Na- de yekem tu bixwînî, ben de duhem bila Selhadîn bixwînî, ben de siyem jî bila Heval Hesen bixwînî. Malbata Delalê. Navê min Delal e. Ez xwendekarim. Ez 10 salî me. Diya min mamoste ye. Navê wê Sosin e. Ew 48 salî ye. Bavê min bazirgan e. Navê wî Hogir e. Ew 55 salî ye. Devam bike. Du birayê min hene. Birayekî min bijîşk e. Navê wî Bahoz e. Ew 28 salî ye. Birayekî min jî rojnamevan e. Navê wî Aso ye. Ew 26 salî ye. Sen devam bike. Apekê min heye, navê wî Sîdar e, ev ajokar e. Datmameke min heye, navê we Şîlan e, ev hunermend e. Du pismamê min hene, pismamekî min Karker e, navê wî Hozan e. Pismamekî min jî Firoşker e, navê wî Menal e. Firoşkar e, navê wî Menal e. Başa. Mamoste? Bazirgan çi ye? Bazirgan ê ku tişta
difroşe. Jere dibêjin tacir. Li bazarê difroşin. Bazirgan. Ji welatekî dibi welatekî, ji gundekî dibi gundekî, berê li gunda digeriyan bajara bazirgan. Tacir Vek jere. çerçin mi canım? Tacir. Tacir. Wekî din peyvê ve fêm nekiribin heye? Tine. Tamam. Pirsên jerîn li gorî nivîsa li jor bibersivînin. Berivan tu dikarî pirsa yekê ji hevalekî gotî dixwazî bipirsî. Navê wî jî bêje ya jî navê wê bêje. Bêje filan kes. Heval perîxan sosin çi karî dike? Sosun mamoste ye. Perîxan tu ji yekî ku tu dixwazî bipirsa. Tamam. Heval viyan hevgo çend saliye? Ogur 5 û 5 saliye. Heva Selahattin. Çend birayên delalê hene? Du birayên delalê hene. Selahedîn tu bipirsa. Heval Aziz, aso çi karî dike? Aso rojnemevane. 5 navê dotmama delalê çi ye? Hevalê Hesen karî? Navê datmama delalê şîlan e. Hasan tu bipirsa. Çend kurên sîdarê hene? Heval İbrahim. Du kurê sîdarê hene. Mamoste Sidarê an jî Sîdarî? Sîdarî. Sîdarî. Sîdarî hene. Çima sîdarî? Ji ber ku nêr e Nêre. û cînavka wî dibe sîdarî. Ne var ye? Tu sîdarî rakê bavê jî gerek tu çi bixîşînavê? Tu wî bixîşînavê ne var ye? Ya. Keçik bijî wê. Îca di kurmancî de hêdî ê nêr niha dikeve bi kar nayîne. Mesela nabêjin xuşka sîdarî, dibêjin xuşka sîdar. Ew tewangê Tevangê. radikin gerek tewang hebe were parastin. Em ê ser tewangê dema mijara tewangê hat, em ê ser wê nanekî kur bisekinin. Baş e. Nalvê derê kî û kê heye, em bi kinayî li ser wê jî rawestin. Kî û kê. Melvir ji xwe gotibû. Kî kê. Na dema ku ji bo dema niha be, dema niha. Em kî bikartînin. Em dibêjin kî dimeşe. Kî çû. Kî hat. Ji bo dema borî jî em dîsa kî bikartînin. Em dibêjin kî çûbû bajêr, bajar. Ne var ya jî bajêr. Lê di hin cîhan de em divê kê bikarbînin. Em ê kê çawa bikarbînin? Di dersa cînavka de me gotibû tewangek heye hin cînavkê me di dema borî de ditewin. Minak ez dibe min. Tu dibi te. Ew dibe wî wê. Ne var ye? Na kî jî di dema borî de dema ku bi wan lêkerên bireserê digirin re tê bikaranîn ditewe wekî kê tê bikaranîn. Minak gotin. Ji bo dema çûyî me çi got? Me net got ez got ya jî ez gotim. Me got min got. Ne var ye? Ku dema borî de bijî em nabêjin kî got. Em dibêjin kê got. Cînavka wê jî çawa tê tewandin, peyva wê pirsyarî jî tê tewandin. Yani ew gotin me çi gotibû gotin bireser digre. Yani dema ku em diçin dema borî ev nayê kişandin hemû got dimîne. Min got, te got, wî got, wê got. Yani li vir bi min tê gotin. Em binerin cînav tewiya ye. Yani ez bu ye min. Tu bu ye te. Ew
Buye wî wê ji bo ku got nayê kişandin. Cînavk tewiya ye. Ji bo kî û kê jî bi vî rengî em nabêjin kî got. Em çi dibêjin? Em dibêjin kê got. Ew jî dîsa kê bi lêkerên ku bireser digirîre dema ku em bikar bînin em ê bi vî rengî bikar bînin. û ji bo dema bê û dema niha jî demê ku em bikar bînin wekî pirsyariyeke ku aîdê tiştekî bûyînê derdixe meydanê. Wekî em bêjin ev pirtûk a kê ye. Em nabêjin ev pirtûk a kî ye. Em dibêjin ev pirtûk a kê ye. Pirtûka kê ye. Fêm bû vaya? Bi vî awayî em îro heta kî û kê li vir mînakeke ye em ê jî bixwînin û em dersa xwe bi dawî bikin. Kî dikare mînakê bixwînin ji me re? Berivan tu bixwîne. Bavê delalê kî ye? Bavê delalê hogir e. Hogir bavê kê ye? Hogir bavê delalê ye. Wedît li vê derê delalê ji ber ku tewiya ye ne werê? Kê jî tewiya ye. Bavê kê ye. Bavê delalê ye. Delalê min e ê bi ê hatiye tewandin. Lê demek ku kî be min e dibêjim bavê delalê kî ye? Bavê delalê hogir e. Min e hogir nehatî tewandin. Yani dema kî bi tewand tune ye. Kî beramberê xwe hogir, kê beramberê xwe delalê. Em ê mînakê jî bixwînin. Yekemîn Birahîm tu bixwînî yekemîn. Sosun diya kê ye. Kê diya delalê. Sosun diya kê ye. Diya kê. Ha, sosun diya kê ye. Bersiva ve jî dibe sosun diya Sosun delalê ye. delalê. Yani şuna delalê li jorê kê dikeviye. Evet. Ji ber ku delalê tewiya ye gerek tu li jorê kê bînî. Kê. Evet. Eger ne tewiya ba tê kî baniya. Evet. Tamam. Heval Hasan tu perîxaniya duemîn çêbikin. Destpêkê bersivê bixwîn bila heval jî pirsa wê çêbike. Delan xuşka bahozî ye. Kî xuşka bawozî ye. Belê ji ber ku delal ne tewiya ye em bi kî çêdikin. Baş e. Viyan û Saadî. Aso kurê hogirî ye. Aso kurê kê ye. Belê ji ber ku hogirî tewiya ye em kê tînin wê derê. Berivan û Sîdar. Şîlan keça sîdarî ye. Keça sidarî kê ye. Kî keça Sîdarî ye. Bêje şîlan keça kê ye. Ji ber ku şîlan ne tewiya ye em kî tînin wê derê û hevoka xwe çêdikin. Baş e? Tamam em dersa xwe îro li vê derê bi dawî dikin. Dersa pêşiya me de em ê danasîna kesan reng û dirûv bibînin. Na dema we xweş be.